Em bawarî bi eslê xwe. Em ji Tilefera Mûsilê ne. Em koçerê Giçan e. Pismamê mala Sedûnê Nûhê Gergerî ne. Li wê dirê hevdu kuştin olayî kirin li wê dê rehîn bûn çûne Doxo Beyazît. Xwînî bûn. Sê salî li Doxo Beyazît mane li wê jî olayî kirin ji wê jî rabûn. Hatin ketine kezera êsê de, kezera êsê zemaniya, bê kezera êsê ka çilo ye nizanim. Bin erd e û kes nikare jê xeber bidê. Hatine kezera êsê 10 sala tê de mane, vê va ser vê sirta berav jê kirine der gotê ji eqarê me rabin. Ji wê dî rabûna. Ji wê dê çûne alata Zaxuran Tûbê Omerka û Zaxuran ew mala Sedûnê Nuh tev de. Li wê dê jî kê xirbek ji xwe re ava kirina dibê alata Zaxuran xirbeke navê wilo ye. Li wê dê jî kê Zaxuranî û Omerka li wa bûne gotê ji eqarê me rabin. Li wê dê mala Sedûnê nû sere ji wa qetane çûne Tilehferê fesla xwe kirin çûne nav xwediyê xwe ev her pênc zilamên me bi hewarî neçûn. Ûsiv û Miho û û Şemo û Sîno û Xelo. Ev her pênc Sîno û Şemo birayê hev in, ev her sê dî jî kuramê hev in, tev de hev in. Ya îlek in yanî ha. Hev din neberdane, her pênc zilama hev din neberdane ji wê jî kirine der, hatine xirbê dorê, neqeba xanika û kevsengê û kevirzê xirbek li wê dihet bê xirbê dorê. Li wê dê ketine şikefta xanî ser şikefta çê kirina Hesen ku bira pismamê Eliyê Hecî xerzik tê de danîna, kalkê tû dê de daniya. Di wê de mane qasekî mîranî hatiye hilanîn dinya wê nû bû axatî. Heta hingî mîrê bota bûn.